Ew çêbû lê bigerî. Mesela çend şû derketin. Dem baş bînerê hêja em li êk ji klînîkên nûjdarî ne li parêzgeha Duhokê, bajarê Duhokê. Di nava vê klînîkê de kirmên bi navê zêrî deryayê bi kar dînin ji bo çareserkirina hindek nexweşan. Em bizanîn mifayê vane çi ye, çawa ev kirme çareseriyê dibînin, ew çi nexweşî ne ku çareseriya wan dihête wergirtin ji layê van kirman ve. Ev kirme li kî ve ne li Kurdistanê hene yan jî li derve dihên. Bi vê çendê jî Doktor Osman Elî Şingalî ku ew doktor e vê bi kar tînîtin yanî doktor bi we diyar bike ev e çi kirmin? Li kî ve tînin çareseriya wê çi ye? Ez harîkarê nûjdarî me. Ev e me seriya xwendî li Enqerê û li vêrê jî. Corekê giyanewera ye dibêjinê eleq tibbî an medical leech bi kurdî dibêjinê zêriyê di avê di kanîkê ava paqij de dijîn. Kurdistanê jî yê diheyn. Bes ev ê bo me tên ji Tirkî tên çimkî yê hatîne mualecekirin bi ava ozonê ku stîral yanî mueqim bin di saxî de nemînin. Gele corê diheyn ev corê em bi kar tînîn dibêjinê hêriyodîn madeka tê de dibêjinê hêriyodîn madeke gelek ji hîparînê bi quwetir e. Hîparîn madeke dijî texethurê ye dijî Meyhamahandina xînê ye. Heke erdekî dewalî hebin an texethur hebît an îltîhaba mefasila hebît an hinde corê taybet ev ê Tanîna guhî, deng ji guhî bêt. Êşeke heye dibêjinê Minier disease, merez Minier. Ev êşe nayête çareserkirin bi rêka nûjdar a û gelen nisax me yê heynê çûne derve wê dihatîn çareser nekirîne bi vê ya çareser bûy û em gele ji harîkariya nûjdarên taybetmendê niştergeriya dikeyn ew niştergeriyê dibêjin microsurgery niştergeriyê gelekê biçîk wextê demarê dixînê xîn nagehîte cihekî Dê ew ji kar kevît ew anda me em dê evê bi kar înîn dê çi lê ket sê şûla diket demarî dixînê pehend diket xînê rond diket îltîhabê nahêlît li wê menteqê tê re şûl diket bîte egerê hindê ku xîn bîtê û ew tişta xwe lêk bidet û çareser bît ev bi kurt gelek yani. Çend curê nexweşiya ev çi tin gelek cur her curekî yê nexweşiya yê îhtîqanî bît an bîte egerê ne negehandina xînê bo erdekî An bîte egerê infection, îltîhabê, îltîhabeka dibêjin inflammation yanî hewdan çêbît giha da eve çareser ket. Wekî dewaliya, wekî tanîna guhî, wekî îltîhabatê hinde new'êd mefasila, wekî hindek new'êd ew erdê qîn meselen bo nimûne ranî hindek werîdê reîsiyê heyn xîn nagehîtê bîte egerê ji karkeftinê em dê ê xînê dê ew demare fireh bît û dê ew texethira tê de namînît dê çareser bîtin. Belê. Bo neştergeriya wan deman tiştekî te Alîkariya neştergeriyê belê têne bikarînan li derve û li vêrê û yê hatiye pesendkirin bi dibêjine FDA, FDA Munazamet el-Ghidha wa Dawa el-Emrîkiye ye, munazameka alemî ye gelek a bawerpêkirî her tiştekê ew approve ket yanî pesend ket hemî serê xwe biçemîn kes neşêt munaqeşê diket. Belê. Xelk zanî tiştekî wisa yê qesta we diketin ew xelkê tên li kî ve tên û çi mere Rastî ji gele erda tên, ji derveyê dihatîn, ji Tirkiyê dihatîn, ji Nerwî ji me nesaxê diheyn, nesaxê hey ji Basrayê hatî. Bi rêka sosyal medyayê gulê dibin an êk bêjte êkî. Bo nimûne êk hate def min ji Tilisqif hat bû, yanî hat gote min ez dê xwe kujim, gote xêr e yê mesîhî bû. Gote ez neşêm binim ji dengê guhî, ez diçîme doxtora, çûme Lubnanê çi nebûyî me. Me eva bû çêkir, ev xwe heft celse ne celsa çarê ew çêbû. Sopas bo Xwedê. Peywendî li gel yekî kir li Tûnisê. Li Tûnisê telefona min kir got ez hez dikim înwanê xwe bide min madem ev e çêbiye ez jî diêm. Û min û min ê dî jî gelekî teyîn û hemî jî li def me di rîkordkirîne reqemê wan jî ev mehekê yekî bivê pirsyar kin em amade yîne yanî. Xwedê şînî şame de ya wan jî da bîner zêdetir bî. Belê bilmaneke tu zêdetir taswîr bikî. Em çi tişta nadeyînê dimînin teqrîben heta şeş heyva wisa. Û ew cara em kar tînin em careka dî dikujîn dihavîjîn çikî bes carekê têne bi kar nînin. Em bi spîrtoyê lê dikeyn dimirin. Mirin. Belê. Ên ev e te got li welatên Tirkiye tînin? Ê me ji Tirkî tên bes yê heyên Kurdistanî gel erdê asehê te hey. Em nizanîn çi cor in sê çar cor in hêr hindek ji wana jehrawî ne hindek ji wana corekê bakteryayê zikî de. Ew senterê di bo me jê tên ji Enqerê tên senterê di bawerpêkirî ne rifûfê di mezin in eva bi xwe dan dikin dikene di avekê de dibêjine ava ozon têne teqîmkirin de da nebine egerê belavekirina nisaxiya. Doktor bi hemî temena dirist e? Bi hemî ya belê. Bi her kesekê. Bes hindek haletê heye bo nimûne yekî hindek dermanê mumeyî'ê dixînê yanî rûnkirina xînê wergirbît. Em di wan roja de naçîkeyn vê du sê roja dermanê xwe pêlît heta em şên bo çîkeyn û pitira carê em bo xelkî çêdikeyn bi harîkariya nûjdarê taybetmend em hilnêrine fehsa. Fehsa bo çêdikin ka xîn mehandina wî ya çawa ye, texethurê li kîrê heye, ev e dibine egerê xwedê neket mişkîlekê heke tiştekê wisa bît em bo naçîkeyn. Belê. Doktor min vê destê pisyarê bikem ku evel serpîstî yanî xînî dikîşîtin yan jî çawa ye ev Destpêkê wextê em danîne ser erdekê taybet em xînê jê tînîn ew jî heş xînê dike dêçît devê wî wekî elema Marsîdisê ye bidabit sê muthelef in sê goşe ne her goşekê sed didanê tê de 300 didanê devê wê de daybetê destpêkê madeka muxedir tavê tetleşî de da gele neêşît Paşî didanê xwe dike tetleşî de û dikêşît. Nuke meselen tu vî bînî yê hinde ye, piştî dikêşît sê ca heta çar ca hinde ca heta heft ca li hecmê xwe lê tê mezin dibît. Wextê têr dibît xwe dihavêjît ji wêrê. Ev şolê em dikin teqrîben ji 40 deqa heta bi saetekê vedikêşît. Piştî wê em ewî kirmê me bi karî nayê em dikujî. Yanî saetekê ser destê xelkê. Teqrîben saetekê kêmtir piçekê pitir. Belê. Belê. Gelek spas bo te doktor. Eger bêjî me ka çend navê divî hene em çi nav dibêjin? Zêrî ne bi kurdî, zêriyet avê, bi îngilîzî medical leech, bi erebî eleq tobbî dibêjinê. Gelek spas bo te. Ser çava bira. Ser çava. Karê nûjdarî Osman Elî Şingalî bîneran ewî tefasîl behs kir ka ew bo çi nexweşî têne bikarînan çareseriya wan hem dîsan ew li behsê çendê jî kir ku ev li Kurdistanê jî hene lê Nizanim ka kî cûrê wî hene. Ber vê çendê ev e ji dervê welatî tên û xelk qesta wan diketin ji bo wan nexweşîn ku ew behs kirî bi kar diînin.